Hûn bi xêr hatin dîsa qenata Ronî Tek îro mewdûê me ser bernamcê Retouch e. Bernamcê Retouch çi sûret te ji wer ne lazim bî hûn dikarin tê de rakin û ez bêvî me çi kesê nû ser qenatê min îştîrak bike min abonent bike min subscribe bike û ceres veke û ji bîr nekin like bidin û di komenta de deyn hûn vîdeoyê min çawa dibînin û ji hevalê xwe re jî bişên ji bo fêdekê ji vî bernamcî bikin. Dem bikevne vîdeo. Dê fotograf de me em ê kevne bernamcê Retouch de ev e. Ev der sefha ya reîsî ye. Li vê derê tutorials hene yanî hûn ji xwe re jê bielmin we dielmênê hûn çi tişta rakin ez ê di vir de şanî we kim. Di vir de mesela hûn tiştekî rakin weke hûn dibînin şanî we dikê hûn ê hedidênin. Hûn dikarin derê zêde bimehênin. Hûn îde li goxin. Îde ew tişt mesihê. Em ê vegerin. Li vê derê hûn dikarin weke şelîtekê hebê weke tiştekî şexteke rast bê hûn dikarin li wê hexin weke hûn dibînin şexte ji ber xwe ve dirakê. Li vê derê dîsa nefsa tişt e li vê derê pirsga dirakê û li vê derê tu dikarî nefsa tişt mesixênî. Em ê ên em ê sûretek ji xwe re çêkin em ê ên albums sûretê we derdikevin em ê êne vê. Li vê derê hûn dibînin em ê bêjin em ê dixwazin va gula rakin. Em dikarin vêxin em rakin û em dikarin vêxin êm ez ê li vêxim. Hûn dikarin li vê derê bi hed dênin. Em ê vê hed dên mesela. Weko dît. Em ê li goxin ew der mesihî. Em dixwazin em ê vegerin ez dixwazim gelek mîsala şan wekim. Li vê derê hûn ê şextêxin mesela. Hûn ê vê xetê hed dênin. Ew xet mesihî em ê vegerin em ê vêya dî şanî wekim. Hûn dikarin li vir xin ceda di mesihênê li vir xin mesihan. Weko dîtî li vê derê hûn dikarin banî tiştê xwe vegerin ê we çêkirî yan jî hûn mêzên berî wê sûret çawa bû piştî wê sûret çawa bû. Weko hûn dibînin gul xweşik rabû tu nizanê çû hûn nizanin li wê derê gul jî hebû. Bernamecekî gelekî qenc e. Li vê derê hûn hifizênin hûn li vê derê save as copy dikin hûn dikarin cihê de orjînalê wê daxin hûn dikarin cihê de daxin Instagram. Bernamec pera ye bes heke hûn xwazibin di komenta de ji min re deynin hûn xwazibin ez çilo bernamec min belaş daxistiye hûn di komenta de deynin ez ê ji we re daxim vîdeokê xas ji wê re. Û li vê derê em gane taliya vîdeo ez bêvî me we vîdeoa min eciband. Ji bîr nekin like bidin û îştîrak bikin ji bo valê we fêdê bikin û di komenta de deynin hûn vîdeoa tên çawa dibînin û bimên xweşî.